Raya giştî û xelkê nerazîbûnên xwe nîşanê televizyona ATV ya ku bêaxlaqtiyê dikedan, xelkê bank li rayedaran kirin û gotin bila bernameyên bêaxlaqtiyê dikin bi temamî bêyasax kirin. Nerazîbûnên dijî rezaleta ku di televizyona ATV de pêk hat de dewam dikin. Weka tê zanîn di vê televizyonê de zîna wek meşru hat nîşandan. Temsîlkarên partiyan, nivîskar û welatiyan nerazîbûnê xwe nîşanê vê bêaxlaqtiyê dan. Welatiyan bang li Rûtûkê kir û gotin bila civata bilinda radyo televizyonê wezîfeya xwe bicîbîne. Bila bernameyên bi vî rengî ji weşanê bê rakirin û ceza ji wan re bêdayîn. Alîkerê Serokê Giştiyê Hüdaparê Abdullah Aslan li ser hesabê xwe yê medya civakî wiha got. Dixwazin bêaxletiyê, bêedebûnê bi raya televizyonان wek tiştekî normal bi xelkê nîşan bidin. Ji ber vê yekê divê ev televizyonan yan bên îslahkirin yan jî bên girtin. Em jî weka kesên ku xwedî li muqaddesatên xwe û kevneşopiyên xwe derdikevin dibêjin, divê herkes nerazîbûnê xwe nîşanê vê bêaxlaqtiyê bidin. Serokê Giştiyê Memûr Senê Alî Yalçîn jî wiha got. Nikarîbûn ji Çanaqqaleyê derbas bibin. Lê ji çanek antenê ketin nav malê me. Van kesan zînakar kenandin, ehlaq jî kuştin. Divê bila ev rezaleta bê sekilandin. Rûtûk bila wezîfeya xwe bicîbîne. Bila ATV çi hewceyî bike. Serokê civata Rêveberiya Şêwirmendiya Makê Mehmet Alî Kula jî wiha got. Pîrekek ji bo zarokê wê zilamê wê ninê ji cîranê wê kêfxweş dibe. ATV jî wek tiştekî xweşî didiweşane. Rûtûk jî li ber vê yekê bêdeng dibe. Wezareta Malbatê jî tiştekî ji vê televizyonê re nake. Em nizanin çi ji kê re bibêjin. İhsan Şenocaq jî îfade kir zînayê wek tiştekî meşrû û masûm bi civakê didin nîşandan. Tu hêzek wisa tarîbatê li ser ciwanan nake. Nivîskar Yusuf Kaplan jî wiha got. Bernameyên ku danê sibê û danê êvarê di televizyonan de tê weşandin. Dînamîkê dixin bin bingeha Malbatê. Binê civakê dikolin. Xel jî temaşe dikin. Gelo dewlet û Rûtûk çi dikin? Tu tiştekî weka televizyonê zirar nedayî civakê. Di vê welatekî ji esa erolê re bipirse tu çi dike, çi karî dike, ev çi rewş e? Li ser van nerazîbûnan Rûtûkê derbarê bernameya rezaleta Esra Erolê de lêkolîn da dest pê kirin.